2011 şerê navxweyî li Sûriyê dest pê kir. 12 sal li pey xwe hiştin. Hîn kes nizane berê vî şerî li ku derê ye, li ku radiweste, çawa û kengî çareser dibe. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî bang li aliyên opozisyona Sûriyê kir ku xwe bikin yek, hêzên xwe bikin yek. Mezlûm Ebdî bi munasebeta salvegera danzdemîn ya şerê navxweyî li Sûriyê twîtek belav kir û got berî danzdeh salan welatiyên Sûriyê kincên tirsê qetandin û got dema zilmê jî çû. Her wiha eşkere kir ku ew êdî ew welat li gorî hişmendiya berê, li gorî aqilê berê nayê birêvebirin. Dibêje divê opozisyona Sûriyê nêzîkî hev bibe ji bo ku gelên Sûriyê jî ber bi pêşerojeke baştir ve biçin. Li Idlibê bi munasebeta danzdemîn salvegera şerê navxweyî li Sûriyê xwepêşandan çêbû. Xwepêşandan li dijî hikûmeta Sûriyê bû. Welatiyên Idlibê, Idlib di bin kontrola Cebhet Nusra de ye, dibêjin ew aştiyê dixwazin lê ne li gel hikûmeta Sûriyê.